Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê ez Emel Elî di koçeya peyvên bê sînor de li gel we me. Peyva radîkalî ye wê bibe mijara şirova me ya îro. Radîkalîye tê ji gotina îngilîzî radîkalîzm ya ku tê ji gotina latînî radîs, bi zimanê erebî tê bi wateya esil yan cizir. Radîkaliyê ew e daxwaza guhertina bi tevayî ango cizirî ji rewşa siyasî re. Radîkaliyet felsefak siyasî ye lê stinkariyê û îndadiyê di civakê de digerê, ji bo wan rakê bi temamî. Gotina radîkalî bû wek sîfetekî ji karmendên Kenîsa Xerbî re, yên ku li dijî azadiya ramanê siyasî û fikrî li Ewropa dirawestiyan. Van karmenda dixwest her tişt wek berê û esil bimîne, lê hin bi hin wateya vê gotinê hat guhertin û ji mana li ser tiştê berê bû guhertina her tiştî ne dirist ji kokê de. Ji ber vî tiştî wateya radîkaliyê ji welatekî heya welatekî din tê guhertin. Wek nimûne, li welatên xerbê radîkalî li aliyê nerînên îştîrakî dimînin. Lê radîkaliyê li welatên Ewropa Şerqî bi piranî li dijî sîstema îştîrakî a ku heyî dirawestiyan. Her wiha Her cîlek dibe radîkalî li gor cîlê berî xwe. Heger cîlek guhertinek bixwaze û pêk bê, ew guhertin li gor cîlên din û ji ber pêşketinê dibe tiştekî kevn, divê bê guhertin. Radîkaliyê û teterruf. Piraniya xelkê îro gotina teterrufê bi radîkaliyê ve dikin û gotinê wek unf û irhabê jî pê re bikartînin. Û gava hinek bi zimanê erebî tercema gotina radîkaliyê bi usuliyetê dikin, bêtir li ber çav aliyê nîgatîf û selbî ji gotinê xuya dike û li dijî her pêşketinekî tê nîşankirin û ji ber vî hawî gotina radîkaliyê bû wek xeberdanekî siyasî û hin bi hin ev gotin li Ewropa winda bû, derbasî welatê rojhelat bû û bêhtir ma wek sîfetekî ji tevgerên îslamî re. Radîkaliyet li Ferensa Piraniya radîkaliya li Ferensa şoreşa Ferensî ya di navbera salê 1789 û 1799 de ya ku cumhuriyet ava kirî ji xwe re kirin wek nimûne û bi vî hawî radîkaliyê Ewropa tevgerên îştîrakî ji xwe re ava kirin û di qirnê nozdehan de ev tevger bû di parçe, parçek mu'tedil û yek muteterrif. Îştîrakiyê mu'tedil daxwaza guhertina hin bi hin dikirin lê îştîrakiya radîkaliyê û muteterrif daxwaza şoreşê dikirin û li Rûsya îştîrakiya mu'tedil bi navê Menşefîke hatin naskirin û yên muteterrif bûn Belşefîk û Belşefîka an goştîrakiya muteterrif Yekîtiya Sovyet a Şiyûî di sala 1917 an de ava kirin. Radîkaliyet li Hindê, Tevgera Neştîmanî li Hindê bû di parçe. Parçekî mu'tedil û do Mahatma Gandhî bûn û daxwaza siyana medenî dikirin û parçekî din daxwaza berdana Brîtanya ji Hindê bi awakî leşkerî dikirin. Û di şerê cîhanî de ê duyemîn mezinê parçeyê didoyan Subhas Chandra Bose bi alîkariya Almanya artêşek hindî ava kir û li aliyê Yabaniya şerê Brîtanya kir. Lê ev artêş şikest û piştî şerê cîhanî bi dawî hat, Brîtanî û serokên parçeyê mu'tedil bi hev re rûniştin û hindê serxebûna xwe di sala 1947 an de stand. Tevgera Lîflîrist Tevgera Lîflîrist tevgerek radîkalî a islahî bû di şerê navxweyî li Brîtanya derket di navbera salên 1646 û 1649 an û daxwaza tesamuha dînî û çareseriya pirsgirêkên siyasî û aborî û civakî ji bo beşekî mezin ji milet kirin. Her wiha daxwaza destûreke ku mafên milet biparêzê kirin û hilwişandina sîstema sitimkar kirin û gelek zanyariyên siyasî li Xerbê tevgera Lîflîris wek bingeha yekemîn ji nezeriyatên siyasî ên radîkalî re dibînin.